Berpirsê Wargehê Cihîyan Îsraîl Gantz li girekî li kenara Rojava dinêrît ku di Tewratê de bi Yehûd û Samir re dihête naskirin ku bi hezarihan salan e meylê dihate dirustkirin. Şeraba fêqî tiştê tekane ye li ser rûyê erdî ku mirov tamê jê dibîne. Li vê derê li Yehûd û Samira rihên dîrokek kevn hene. Mirov hest bi axê dike, hest bi kevnatiya dîrokê dike. Ev e baştirîn cûrê şerabê ye li hemû cîhanê. Ew dîrok e, dab û nerîtin û axe û erdekê pîroz. Kargeha dirûstkirina me ya Wargeha Cihîyan Psagot, çendîn kîlometran dûr ji bajarê Filistînî Ramallah, dê nêzîk dest bi hinardina mey bo Îmaratên Erebiyên Yekgirtî ket. Meyçêker Yakob Berg, pêşwaziya peymana aştiyê digel Îmaratên Erebiyên Yekgirtî diket, ya ku bi peymana Îbrahîm Pêxember hatiye navkirin û ew didete zanîn Ku Îbrahîm babkalê hevbeşê Ereb û Cihîyan e. Em li heman cihî dijîn, hema bêje li heman taxî. Wextê ku cîran tê cem min, tiştê herî pêşî ez şerabê didimê. Di kevneşopiya cihûyan de ew weke kûnê vedayî yê Îbrahîm pêxemberî ye, li her cî heye û vekiriye û her kes dikare qesd bike tê. Demê me ya pestagot bi Ewropa dihête hinartin, Yekîtiya Ewropa wê bi berhemên kenara Erebî hisab diket. Lê Îmaratên Erebiyên Yekgirtî bi sanahî li ser berhemên wan dinivêsin li Îsraîlê hatiye dirustkirin. Ya rastî bît ez dibînim ku Îmaratên Erebî yên Yekgirtî her tiştê girêdayî vê rêveberiya Îsraîlê ya rastgir dipejirîne da ku Amerîka razî bike. Pêngava yekê ew bû bi peymana başkirina têkiliyan rabûn. Ez dibînim piştî ev e pêk hat û ji wê jî zêdetir hewl didin ku ji bo Amerîkiyan diyar bikin û bêjin hema bê dûdilî em piştevaniya hevpeymaniyê sereke yê Amerîka li herêmê dikîn ku Îsraîl e. Ji demê ku Peymana Îbrahîm li heyva neh hatiye îmzakirin, 150,000 Îsraîliyan seredana Îmaratan kirîne û karsazan girêbestên bazirganî bi bihayê sedan milyon dolaran îmza kirîne. Ya ku em tevî van têkiliyên bi Îmaratan re tên çêkirin dibînîn, weke nimûne, wiha tê zanîn ku herî dawî bazar her bazar e. Eger ku berhemek baş hebe yê ku ji Îsraîlê tê yan ji bo vê berjewendiyek bazarî hebe dê wisa bîtin. Berhemên Îsraîlî rewaceka baş li Îmaratan heye û di nav de berhemên ku ji kenara Rojava dihên. Axiftinek heye ku dê rêkeka taybet ji bo veguhastina berhemên Îsraîlê bo Îmaratên Erebiyên Yekgirtî hête dirustkirin. Îsraîlî dibêjin, ew di wê bariyê de ne ku dê ev bazirganiye berfirehtir bît li ser kempeyna baykotkirina navneteweyî ya ku bo piştevaniya Filistîniyan re.